Nav Munîr em têm naskirin bi bavê Munîr li bajarê Qamişlo. Em vê na em ne pêre ne em dijî vî tiştî ne û em dijî birakujiyê ne û em bi hêvî ne yanî tiştekî wisa çê nebe û em bi hêvî ne yanî çi kesê bêjê em ser rêbaza Berzanî dimeşin gerek birakujiyê nekin. Em karin zarokê xwe tembîh bikin, em karin bêjin wa em wa tehzîr bikin, em bêjin ev tiştana şaş e, birakujiyê nekin yanî birakujî Ez dibêjim tiştekî şaş û ez gelekî şaş dibînim. Û ez dibêjim yanî çi kesê bêjê rêbaza Berzanî yan ez Berzanî min gerek birakujiyê neke. Wela destpêka ehdasê Sûrî em ji vir derketin. Meşakil gelek li vir çêbû. Em ji vir derketin weka gotî ji ber meşakila. Ne ji ber tiştekî ye. Me berê xwe da başûr. Ez jî teqrîben deh sal ez li wir mam. Gerîla û pêşmerge yanî weke tiştekî Ne muadeleke zehmet e rastî îro em bên jev derxin. Di raya min de şexsî taban ev leyistikeke Tirkî ye. Îro Tirk meselen em karin bêjin nikarîbû bi çi rengî meselen destê xwe dêne ser Rojava. Ne siyasiyen û ne eskeriyen û ne bi şer. Weke tiştekê dibêjim berê xwe da in û îro Muhawela fitnekî çêke. Ew fitne xilalê çi re meselen xilalê îro bêrê ku pêşmergê me yê Rojava û gerîla bikevine ber sînga hev dew levxin. Li wê dê bêne kuştin û li vê dê fitneke mezin çêbit. Bil jî ez yeqîn nakim. Însanekî namûs serî de hebe îro berê xwe bide gerîla. Gerîla kî ne? Îro belkî di nazarê Tirka de gerîla irhabî be. Bes em ke Kurd em nabêjin irhabî ne. Ew jî Kurd in. Rehma Xwedê li miriyê we be kalkê min digola gote rojekê ji roja heke tu penaber bûyî û tu li qay mêrkekî Kurd bûyî nebêje tu çi eşîrî. Heft bavka bijmêre û nê bigihîne hev. Ew jî Kurdê me ne yanî. Ewelen û axeren gerîla Kurd. Ew jî xelkê me ne, qena Swês bin, ê Enteriyê bin, ê Amûdê bin, ê Hesekê bin, ê Efrînê bin, ê Tirka bin, ê Îranê bin, Kurd in. Îro ez nikarim bêjim wela Kurdayetî mehsûr e bi bi Rojava. Kurdê me li Tirka hene, Kurdê me li Bakur hene, li Îranê hene, li Başûr hene. Îro ez nikarim pişta xwe bidim wan. Vêca Kurd Kurd e, çi ê Îranê be, ew ê Tirka be, ew ê Sûrî be, ew ê. Yeke me ji wa heye, şerê birayê xwe yê gerîlayî nekin. Şerê çi mêrkê Kurd nekin. Ne şert gerîla îro. Yanî em bêjin îro qîma min nayê îro birayê min berê tifinga xwe bidê gerîla. Bil muqabil jî qîma me nayê gerîla jî berê xwe bidine pêşmerge. Le'nnu ya ewil û ya talî ev mewzûê ha mewzûekî Tirkî ye. Îro Armanca Tirkî û gerîla û pêşmerge levxin û hevdû bikujin. Fî sebîl fitne li vir çêbe. Fî sebîl birakujî çêbe îro û kes birakujiyê zibê qey qebûl nake. Fêm nake. Îro tu pirsyara zarokekî biçûk bike wê ji te re bêje Tirk dijminê Kurda ye. Va mewzûê li Sûrî çêdibe îro. Dev ji Idlib qereha û mueskeratê xwe qereha fî sebîl bes qerarekî bistêne îştiya hemanatqê kurdî bike. Îro li qerarekî siyasî digerê dibêje Rûsya dibê xeyo ez ê îro hidûdê tey cenûbî kamil ez musteed im ji Sûrî derkevim bes fî sebîl tu hîmayeta hidûdê cenûbî ê min bi rojava re bikê. Mewzû ne mewzûê hîmayetê ye. Mewzû mewzûê îfşalê îdara hatiye. Fişarê meşrû'ê kurdî ye. Îro metirsiya yanî bûa kabûsek ji tirka re îro meşrû'ê îdara hatiye û necaha wê na û îtîrafa wê ne. Îro li cem te Katalonya bil îcma îtîraf bi meşrû'ê îdara hatiye kiriye. Fransa Îtîraf pê kiriye û heta şari'ên vebûn bi navê Şehîd Nemenî bi nav û deng weke heval Hevrîn Xelef şari'ekî mezin li Parîs bi navê vebûwa. Cem te li Swîsra mufewedeyeke me vebûwa. Ewropa bi şekil am bi me dikê bes îtîraf bi me dikê bes. Wesfeddîn Mustafa kunya min Mihemed e, ez ji Enteriyê me, ez bavê sê kur û pênc keça me. Twelida min li Enteriyê ye. Di dojê li Kurdistana Iraqê ne. Yek jê pêşmergeya û yek jê ji xwe diçolê. Bes wextê min kurê xwe şand bû pêşmerge yanî min got Kurdistan bi hacetê Kurda ya. Yanî li kîjan welatekî Kurdistan çêbê em pê re ne. Li Sûrî bê, li Kurdistana Tirkî bê, li Başûr bê, li Kurdistana Îranê bê em Kurd lazim e bi destê hevdû bigirin, em dijminê xwe nas bikin. Min kurê xwe neşiyandiye ku li pêşiya Kurdîtiyê bisekinê. Şerê birakujiyê bikê û min gotiye kurê xwe roja ku şerê birakujiyê bikê şîrê berê jiya te li te heram bê tu çekê nedeynê û tu nevegerê mala xwe. Min gotiye da û ez dîsa ez tikrar dikim bi vê gotina xwe û belkî kurê min hesa min jî bikê. Kurê min gava ku şerê bira birayê xwe bikujê, birayê xwe kurd bikujê ew ne kurê min e. Ew xeyîb ye. Yanî ne ji bavê xwe ye. Ez vê dibêjim te. Min kurê xwe şiyandiye ku welata rizgar bike. Ê min ji cem min Kurdistan yek parçe ye. Yanî Kurdistan ferqî ji do cem min nîne. Bê xwestin li vê dê ez karim rajime çekê ez dîfaê di ber welatê xwe de bikim. Mana ev Kurdistana Sûrî welatê min e. Ez ê di ber de bikim. Tev bi vî emrê xwe yî temenê xwe yî mezin yanî. Û ji cihê min re cihê serbilindayiyê gava ez dîfaê di ber welatê xwe de bikim. Navê min Abqehar Ehmed e, ez xelkê vir im. Kurê min sê ne keçik yek e ku kur li wir ê mezin pêşmerge ye navê wî Faiz e li Hewlêrê. Yanî şerê biratî ti carî min naxwazin. Li vê dê bê li ku dê bê min naxwazin. Em ka min naxwazin. Bengewazê me ku miletê Kurd hemû bê destek. Em dixwazin ku yekîtî çêbibe li ku dê bê li her çar parçeyê Kurdistanê ne û mesela Yanî kî dijminatî dixwaze, kî biratî birakujî dixwaze, kes naxwaze. Daxwazî dikin ji ji herêmê nû yanî vê deqê berî berî saet kedî be wa bişî. Cenazeyê Kurdan e çilo bê yanî ê Kurdan e ne mesele ne. Çi ê Kurda bî çi xêrî Kurda bî ew jî birayê me ne û zarokê me ne. Ez hêviya qenciyê dikim ku miletê me hemî bibe yek, ê vir şiyar bibin, ê wir şiyar bibin hemî daxwaziya Kurda hemî yek bê, hemî destek bê yanî. Yani tu vê kabokê dixwî adî tê şêma tê ne. Ez Felemez im, bavê Aram im. Lawkê min bû li vê derê dibistana çandiniyê dixwend. Du wê de pêmingeha a çandiniyê stan ev tişta ku li Sûrî çêbû wek tevî civaka Sûrî ew jî derket ji derve çû Başûrê Kurdistanê li wê derê. Li wê dema çû ji xwe re derfet ji xwe re şixulî kar xebat kir çend salekî ê dû wê nade giha leşkerê roj ew insan wî qerara xwe standî ne qerara malbatê bû wî ev biryara ji xwe cem xwe standî belkî ev qerar çilo stand çawa standî ez nizanim lê ez ne muqtene'em bi Tevlebûna wî ser leşkerê roj em ke Kurd gerek em dûrî va tişta bikevin, em Kurd nekevin xizmeta neyarê xwe de û em nebin destek ji neyarê xwe re û em neyar bînin nav xwe û em bi destê xwe leşkerê leşkerê neyar de yanî destek bikin. Em ji me tê xwestin ke em Kurd Em rêzê ji hev re bigirin, ji şervanê xwe re bigirin, em qedrê şervanê xwe bigirin, em wana biparêzin û em nekevin nebin kelem û astengî ji ji hev re û bera hejêkirina me ji hev re hebe û em Kurd di zerfekî nazik re derbas in dema anha de nayê xwestin ku îro em bibin destik ji neyar re wek demê berê de ku em çi tiştê me yî me ave kiriyê bê hilweşandin. Bi vê hesaniyê. Ez bi hêvî me ku leşkerê roj bi rihê berpirsiyarî nêzîkî mesela xwe yî netewî bibe, nekevin û nebin destek ji neyara re û ev dikeve xeta nebaşiyê de tadeyî zirarî li miletê kurd dibe bi temamtî em hêvînin ku vî erkî bi erkê xwe yî însanî rabin dûrî va mesela bikevin. Bibin destek ji hevalê xwe re, ji şervana re û nebin kelem û astengî ji wan re. Em hêvî nin. Hirmeta me roj ji însanê şehîd re heye. Gerek însanê şehîd bi bi keramet, bi ezzet bê parastin. û cenazetê wa bigin ehlê wana ke ke erkek însanî, mirovî nayê xwestin ku bên serdestkirin û bên windakirin. Ez dibêjim însan gerek biryara xwe tê bistînê, biryara xwe ne di bin bendoriya aborî re bistînê, gerek însan azad bê di biryarê xwe de, biryarê çewt nestînê û şaş nestînê û li hemberî miletê xwe nesekinê ji bo çareserkirina şexsîtiya xwe ew kesîtiya xwe ji bona vêna ez dixwazim biryarê wa di serê wa de bin tişta ku zirar bigê vî miletî gerek wê biryarê nestînin bi hesanî. Rakirina çek kurd miqabilî kurda ye û ev ne di xizmeta berjewendiyê kurda de ye. Gerek em ji dîroka xwe vê meselê xweş nas bikin. Gelek cara em bûne destek ji neyarê xwe re û di wêna de me gelek zirarê mezin û êş û azarê mezin standine. Em bi hêvîn in destek bin ji birê xwe re, ne kelem bin ji wana re, em bi hêvîn in. Navê me Settar e, navê bavê min Hecî Mihemed e, kunya min Osê ye. Kurê birayê min e di nav Pêşmergeyê Rojava de 2016 hat çû, navî Seyfedîn e. Serok bû çû, qasir bû çû. Û bi tena xwe li wê dê bû û bê şixul bû. Wala wextê Kurd yek bin em razî ne bes wextê ku ev şerê birakujî hebê em ne razî ne. Em ji vî tiştî ne razî ne. Û ez yeqîn nakim yekî Kurd jî ji vî tiştî razî bê. Hûn şerê birakujî dijî ehlamê me dijî Kurdayetiyê. Wala em ne razî ne ji vî tiştî. Yani Tirk dijminê me ne. Em tiştî destê xwe naxin destê Tirka de. Ê ku me bikujê em destê xwe naxin destê wa de. Gereka destê xwe nexin destê wa de. Destê wa biratî pevre bin. Em şerê birakujî gereka yek silahê xwe deynî. Şerê birakujiyê ne. Navê min Ebdulhemîd Mihemed. Zarokê min çardene şeş kur in û heşt keçik in. Meselen ber ev dergê karê meselen nav hevalê xwe bê, ahlê xwe bê, miletê xwe bê. A pêş û va dibe. Na wilo na. Dibê şerê xwedîtiyê xirabtir e ji gurrîtiyê. Ne qenca. A. Erê li malê xwe bin çêtir e bi gelekî. Ev dergî ke meselen heval in û hikûmet e û a. Ey tev got çûne wê cê gonha li vir ba çêtir bû. Û me navê li wir bin me dê ro berî rojê vegerine cihê cihê xwe nav. Em dibînin şixulekî, şixulê birakujiyê em naxwazin û em didê tirkan e û ma çi ji te re bêjim, ma tirkan çi ji me re kiriye Erdogan? Dijminayiyê pê ve me dikujê û Walla em dixwazin tev de vegerin ne êm tenê em tev de vegerine welatê xwe em em erda xwe biparêzin em cem di welatê xwe de bin. Em tev de bin. Mihemed Hacî Hisên e. Ez ji gundê Xizna ne, şeş zarokê min in. Çar xort in û du keçik in. Êm em dijî weke dibê birakujiya Kurda bê. Em dijî wê nane. Ê bi xwe di mijarê de em qewetiya me in û mesela şerayî birakujiyê wana divê weke dibê nêzîkî nebin. A me gotiye wan me tenbeh li wan kiriye. Got bû şixulê şerê birakujiyê wê weke dibê mala xwe rûn.